Sernameê name namê Allah, bê namê wî na temam e wallah. Bîner û guhdarên hêja li Kurdistan û li her devera dinyayê roj baş. Xeleka yekem ji bernameyê li gel Xanî em ê ji we re pêşkêş bikin rojane rojê Dora deh deqa em ê li gel hev bin, li gel Xanî bin, li fikr û bîr û bawerî û hizrê Ehmedê Xanî guhdarî bikin. Ew çi bû me dest pê kir? Me dest bi malik yan beyta yekem ji Memûzînê kir. Memûzîn wek em dizanin kitêba Ehmedê Xanî a herî navdar e û kitêba kurdanî herî navdar û bi tesîr e li dinyayê. Ew çi dibêje di wê malika yekem de, Ser name ê name namê Allah, bê namî wî na temam e wallah. Awaya wek tu bibêjî Bismillahirrahmanirrahîm e, bi awayekî şi'rî hatiye gotin. Di çanda îslamî ya berê de her karekî girîng divê bi Bismillah dest pê bike. Quran wek em dizanin Qurana pîroz ayetên wê sûretên wê hemû bi Bismillah dest pê dikin. Di Quranê de nameya Melik Suleyman ya Nebî Suleyman Pêxember Suleyman ji Belqîs re bi Bismillahê dest pê kiriye. Ve innehu min Suleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. Dastanên Farisan, dastanên Tirkan, dastanên Kurdan ê berê hemû bi Bismillahê dest pê kirine. Heta Nûbara Ehmedê Xanî jî eger we xwendibe Nûbihara Ehmedê Xanî ew wek ferhengoka ji bo zarokên Kurda çêkiriye ji bo fêrî zimanê Erebî û zimanê Quranê bibin di wir de dibê Bismillahirrahmanirrahîm mebde'ê her ilmekî navê Elîm. Yanî destpêka her zanistekê navê Xwedayê zana ye. Em ê li gel Xanî çi bikin û çima ji bo me li gel Xanî rûniştin û guhdarîkirina bîr û baweriyên wî girîng e? Bi rastî di vî zemanî de, vî zemanê ku em hemû mijûlî jiyana rojaneyî li gel sosyal medyayê, medyaya sosyal, TikTok û Instagram û ewanê din em wextê xwe gelekî didinê. Em gelek wext didin wê wan çalakiyên ez karim bibêjim piraniya wan beradayî ne. Di wir de em hinekî cidî bin di jiyana xwe de. Rojê deh deqan em li xanî guhdarî bikin. Ev zatê me yê mezin ku şanaziya me ye ku Şaesera wî gelek bi tesîr e li jiyana me û li wêjeya me. Em binêrin ka ev zat çi dibêje. Em ê wek me got rojê çend malikan ji Memûzîna wî bixwînin. Em ê şirove bikin. Paşê jî hûn ê temaşe bikin, hûn dikarin guhdarî bikin. Bi xêr ku di radyo û deverên din de ê Kurdistan 24 de belav bibin. Hûn karin komêntê xwe ji me re bibêjin, bîr û boçûn û rayê xwe ji me re bibêjin ka ev bername çawa ye, divê çawa pêşkeve, em ê bi hevdu re tiştekî baş pêşkêş bikin. Wek me got Ehmedê Xanî Em piçekî behsa jiyana wî bikin, di serdemekê de hat, serdema ku Ehmedê Xanî tê de jiyabû, gelekî li vê serdema me ya niha diçe. Pir dişibihê, nêzîkî hev in. Ji bo wê jî fikr û bîr û baweriyên wî ê wê di Memûzînê de hatî gotin, yanî wek ku em niha difikirin. Ji bo niha ji me re aktuel in, ji me re lazim in, hîn zindî ne, hîn geş in, agirekî geş e venemiriye. Di wê serdemê de miletê Kurd parçe bûbû di navbera du împaratoriyên mezin. Miletê Kurd ketibû bin tesîra Sefewiyan û Osmaniyan. Li vî alî Kurdên hebûn bin destê Sefewiyan bûn û pir caran jî destên Sefewiyan bûn li dijî Osmaniyan û li aliyê din di bin destê Osmaniya de Kurd û eşîrê Kurdan û îmaretê Kurda hebûn ku Osmaniyan ew di şerên xwe de li dijî Sefewiyan bi kar dianîn. Helbet Ehmedê Xanî jî wek em dizanin li Bazîdê çêbûye. Bazîd jî hema em bibêjin li ser heda ye yanî li ser sînor e di navbera sînorê di navbera Sefewiyan û Osmaniyan de. Çaldêran ji xwe nêzîkî Bazîdê ye. Deşta Çaldêranê ku şerê mezinî mabîna Sultan Selîm û Şah Îsmaîlê Sefewî çêbû li nêzîkî Bazîdê. Ehmedê Xanî jî kurê wê herêmê ye, kurê wê coğrafyayê ye. Helbet Ew jiyana kuştin û ew jiyana Kurd têk diçin bela sebeb ji bo şerê wan du împaratoriyên mezin. Ji xwe em ê. paşê bibêjin. Em ê paşê bibêjin bê di Memûzînê de çawa wesfê vê rewşê kiriye. Em ê bigihênê. Ehmedê Xanî berhema wê serdemê û berhema wê cografyaya di nav agir de bû. Ji bo wê jî Pêşgotina memûzîna wî, fikrên di memûzîna wî de, fikrên di heta dîwana wî de ji bo me kurdên vê serdema niha gelekî girîng in. Divê em lê xwedî derkevin, divê em wek me gotî rojê deh deqa em ji dema xwe veqetînin û li xanî guhdarî bikin û li gel wî bijîn bi texmîna min ne gelek e. Ji xwe pirtûk û Berhemên ku li ser Memûzînê û li ser Ehmedê Xanî çêbûne gelek in di nav desta de hene, bi her zimanî hene, bi her zaravayê kurdî hene, soranî, kurmancî, ez bawer im bi zazakî jî hene. Kesê ku bixwaze bi firehî lê binêre ji bo lêkolînan ji bo ewan wê peyda bike. Em niha dest pê bikin Wan malikên destpêkê bixwînin. Wan çend malikê pêşî ku di destpêka Memûzînê de hatine wekû dergehekê ne hiştine dihêlin em derbasî nav wê avahiya ciwanî Memûzînê bibin. Ez ê bixwînim. Sername ê name namê Allah Bê namê wî na temam e wallah Ey metla'ê husnê eşqibazî Mehbûbê heqîqî û mecazî Namê te ye lewhê nameya eşq Ismê te ye neqşê xameya eşq Bê neqşê te neqşê xame xam e Bê namê te name na temam e. Namê te ye Şahe Beytê Meqsûd, Fehrestê Mukatebatê Mehmûd, Mezmûnê Muraselatê La Reyb, Mezmûnê Muraselatê La Reyb, Meşhûdê Mukaşefatê Bilxeyb, Mehbûbê Qulûbê Men Lehul Qelb, Qelban tu dikî bi bal xwe ve celb, Me'şûqê tu wî bi fexr û nazî, Me'şûqê tu wî bi fexr û nazî, Aşiq tu wî lêk bê niyazî. Mutleq tu mufîd û mustefadî, Bê şubhe murîd û hem muradî. Nûrî tu di husnê rûyê dildar, Nûrî tu di husnê rûyê dildar, Narî tu di qelbê aşiqê Zar. Ev deh malikên pêşî ji Memûzînê çi ji me re dibêjin? Şiroveya wê mumkin e em di xeleka bê de bibêjin ji ber ku demê me wek me gotiye hindik in deh deqe ne. Lê em bi gişt bi giştî em dikarin bibêjin ev pêşgotin gelekî li çîroka eşqê di Memûzînê de lê tê. Yanî ji bo wê gelekî munasib e. Çima Ehmedê Xanî Bi navê Xwedê dest pê kir û yekser got, Xweda û eşq bi hev ve girê da. Xweda wekû mezhera eşqê ye, yanî ew eşqê aşkera dike. Navê wî û em bibêjin Afirandina wî ji ji ciwaniyê re û ji eşqê re gelekî li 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 van fikrê wî diçe. Loma jî em dikarin yanî hin malikên ku vê îdiaya me tesbît dikin bînin. Li cem Cizîrî mesela di van malikê xanî de jî li cem Cizîrî jî heye dibê da husn û hub din mezheran kifşkin li her Erd û deran, aşiq bixûnin defteran, dilber mehebbet name da. Her ev pêşgotina her ev pêşgotina Memûzînê bi xwe ye yanî tesewuf wekû wekû rêbazekê Ew ê wê qaîde wê yek in, li ba Cizîrî, li ba Ehmedê Xanî, li ba Muhyiddîn bin Erebî, li ba Hellac, li ba kê be. Esasê wê eşq e. Ji bo wê jî Ehmedê Xanî memûzîna xwe ya pîroz bi eşqê dest pê kiriye, bi bismillaha ku me got hêdî hêdî me dajo cem Xwedayê mezinî ku wî eşq afirandiye û eşq wekû afirîdeyekî pîroz e di nava tesewufê de. Em ê niha li vê derê bisekinin, li vê derê rawestin, em tiştê mayî em ê di bernameya yan xeleka bê de. temam bikin. Ji bo guhdarîkirina we ez gelekî spas dikim. Heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de temaşevanên hêja. Em ê bi we re bin heta rojeke din.